Nêveroa roja sêşemê duh devjenên Kurdistanê û Îranê û çendîn welatên din yên cîhanê mîna Pakistan û Efxastanê li Parka Îstîqlala Sineyê xirve bûn. Ev rêwresme bi xirvebûna devjenên cîhanê tê naskirin û navdar e û devjenên jin û zelam bi cilûbergên xwe yên neteweyî tê de beşdar dibin. Sedan kes ji nîştecihên Sine û bajarên din ên derdora Sineyê ji bo bînîna dîmenên xirvebûna mezin ya devjenan di nava evê parkê amade bûn. Her wisa îro roja çarşembê jî nuhemîn Festîvala Navdewletî ya Devjenan li Sînema Behmenê Sine li wir jî dest pê dike. Heye ku sibe roja pêşemê wê berdewam be. Ev festîval ji du beşa pêk têt yên ta ku her wisa beşê grûp jî ku devjen pêk ve tê de beşdarî dibin. Beşdarbûyên di nava evê festîvalê de hemû devjen in û hevrikiya hevdu jî dikin bo bi destanîna nasnavê baştirîn devjen. Bîjen Kamkar, Îmad Tewehidî, Bahaeddîn Husênî, Fereydûn Şehbaziyan, Mensûr Muradî ev hemû endamên lijne helsengandin û hilbijartina baştirîn devjene di vê festîvalê de. Duh roja sêşemî û piştî nîvro li bajarê Sine nehemîn festîvala devjenan ku navdar e li hemû cîhanê li evî bajarî dest pê kir û tê de bi sedan devjenên zelam û yên jin tê de beşdar bûn.